Li Şamê çalakvanan ragîhandin ku bombeyek li nêzî rêbendeke hêzên rejîmê ya di navbera meydana Elmeyasat û dewarê terbiyê de hate teqandin û di encamê de gelek ziyanên canî gîhan hêzên rejîmê. Her wisa li taxa Cobar û di nava pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem avêştoka rejîmê kampa El Yermûk topbaran kirin di nava pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de. Îro danê vê sibê hêzên rejîmê bi mûşekan êrişî sêgoşeya coğrafî ya di navbera bajarên Der'a, Quneytra û Rojavayê gundewarê Şamê kirin. Her wisa odeya nûçeyên leşkerî ya başûrî Şamê da diyar kirin ku pevçûnên tund bi çekên giran li Eniya El Sultanê û girê Fatime Olşehem û navçeya Dêrmakir qewimîn. Di heman dema ku hêzên rejîmê û milîşeyên Îranî hewl didan ku derbasî wan deveran bibin. Hevdem li Rojavayê gundewarê Şamê li navçeya Eyûba gelek ziyanên maddî û canî gihan milîşeyên Hizbullah. Li başûrê gundewarê Der'ayê li bajarê El Hîrak tabûra sisiya ya artêşa azad ragîhand ku wan xefkek ji hêzên rejîmê de li nêzî lîwayê pêncî û duduwa vedan û di encamê de bi dehan ji efser û leşkerên rejîmê hatin kuştin û hate zanîn ku pevçûnên tund li kevîka wî lîwayê qewmîn. Her wisa li Rojavayê bajarê Inxil artêşa azad di operasyonekê de di lîwayê pazdan de avahiyeke leşkerî ya rejîmê teqandin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Li Rojavayê gundewarê Helebê odeya operasyona rêzgarkirina Helebê ragîhand ku piştî wan deverên li Rojavayê gundê başkûyî kontrol kirin bêtirî 20 ji leşkerên rejîmê û milîşeyên şîî hatin kuştin. Her wiha ketîbeyên artêşa azad yên li başûrê Helebê ragîhandin ku 4 leşkerên rejîmê hatin kuştin di dema ku wan hewl didan ku derbasî gundê başkûyî bibin. Di heman demê de tabûra şazaniya artêşa azad xalên rejîmê yên li taxa El Xalidiyê bi topên cehennem armanc kirin û gelek ziyanên maddî û canî gîhandin wan.